Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sûreyê Nîsa ayeta 95. Xwedayê Teala wiha dibê, La yestewîl qaidûne minel mu'minîne dibê ne wek hev in ji mumina evê ku ji cîhadê rûniştine, xeyrû ûlid dararî ema ne evê ku xwe uzr in, uzrlî ne. A ew ne misê wan e û wel mucahîdûne evê ku cîhadê dikin fî sebîlîllahî bi mal di riya Xwedê de bî emwalîhim we enfusîhim bi mal û canê xwe. Yanî ji mumina evê ku mal û canê xwe cîhadê dikin û evê ku rûniştîne cîhadê ne wek hev in fedla wan ba Xwedê ama ji xeyrî evê ku xweyî zerar in. Çunkî wextê ku vê ayetê nazil dibe ew çaxê Ummu Mektûm li wa pêxember bî aleyhisselam dibê pêxember selam ku dibê evê rûniştî û evê cîhadê dikin ne wek hev in lê ya Resûlullah dibê lê ev dûrima me çawa ye? Ew çaxê Zeyd bin Sabit dibê Pêxember selam ba min bû halekî wisa lê peyder bû ve çoka xwe danî ser çoka min çoka min dikira binê çoka wî da biketa ma ez bişkiya û di pey da dibê wisa ku wehî ji pêxember re nazil bû ev xeyr û ûlî derarî a ew çaxê dibê ku binivîsîne ya Zeyd li wê der îlawe bike xeyr û ûlî derarî ne evê ku xweyî uzrlî ne, kor in, seqet in, vana xaric. A evana la yestewîl qaidîne faddalallahu l-mucahidîne bi emwalihim we enfusihim alel qaidîne. Xwedayê Teala yanî tefdîla ê mucahid ku bi mal û canê xwe cîhadê dikin, tefdîla wan kiriye li ser çi? Li ser qaidîne, li ser evê rûniştî wan fadla wan jî kiriye bi dereceten, bi derecekî. Bi derecekî ew di ser wan re ne. Ama we kullen we'adallahu l-husna. Her yekî ji wan Xweda ji wan re soz daye bi qenciyekî ku cennet e. We faddalallahu we faddalallahu el-mucahidîne alel-qaidîne ecren azîma. Tekrar dike Xwedayê Teala, Xweda dibê fadla mucahida li ser evê rûniştî heye fadleka mezin, mukafeteka mezin Xweda daye evê ku cîhadê dike. Derecatî minhu we mexfîreten. Ev ya derecekî ye. Çend derece hene? Binê. Mukafeteka mezin jî ku çi ye? We mukafeteka mezin bidim wan. Xwedê ji te razî be. A ev mukafeta mezin jî derecatî minhu. Çend derece ne ji teref Xweda. Ne dereceka tenê ye. Û we mexfîreten. Mexfîretekê ji teref Xweda da û we rehmete û rehmete we kanallahu gafûren rehîma. Xwedayê Teala ye her ku dixefirîne gunê me re û her ku rehmê dike. Innellezîne tewaffahumul melaîketu Wan kesê ku melaîket ruhê wan distîne, zalimî enfusihim ku zulmê li nefsa xwe kirine, derneketine cîhad, derneketine hîcretê ji nava kafira derneketine, ji Mekkê derneketine, nehatine Medîneyê, a di nava kafira de mane. Û meleket wextê ruhê wan sîne ji wan re wiha dibin, Qalû fîme kuntum. Yanê di heqê dûrima dînê xwe de hûn di çi halî de ne? Yanê hûn di çi halî de bûn hûn hatin? Dînê dînê we dûrima wî çawa bû? Qalû kunna musted'efîne fil erdî. Em li ser riyê erdê, em însanê bêçare, em însanê zeîf bûn. Qale elem tekun erdullahî wasî'etun. Qey erda Xwedê ne fire bû? Yanê ciyê hûn lê bûn Ji we re bêkeys bû, we cihê xwe bi keys bikira, wan biçûna cihekî erda Xwedê fire ye, a fetuhacirû fîha, a win di erda Xwedê ewa fire de we hîcret bikira, wan koçeber bibûna, wan derketana koçeriyê biçûna ji bo dînê xwe, feûlaîke me weka pêxemberê Xweda û sehabî wî, feûlaîke me'wahum cehennem. Aw a ew kes in ku Xweda dibêje cihê wan cehennem e. Yanî ku mal û memleketê xwe tercîh dikin li ser dînê xwe, ji bo mal û milkê xwe dev jê bernadin û naçin ji bo dînê xwe, Xwedayê Teala dibê ew cihê wan cehennem e, we saet mesîra, û pîs jî ew hewya ku lê bihewin, ew cehennem, en cihê pîs jî ew e. A wextê Xwedayê Teala wiha dibêje, ancax jê îstisna dike, jê diqetîne, a evana xaric, a vana ayrî, evana cihê ne. Îllel musted'efîne minel rîcal, îlla evê bêçareyê ji mêra û wel nîsaî wel wîldanî, ji pîrek û ji zarûya, a evanê ku la yestetî'ûne hîleten, evana tu nikarin çarekî bikin, wela yehtedûne sebîlen û rê jî nizanin ka wê çawa hîcret bikin. A evana li ba Xwedê, Xweda wê gunê wan efû ke, Xweda mimkun e, Xweda ew kê wan bibihire. Fe ulaike asallahu en ya'fu anhum. A ew mimkun e ku Xweda wan efû bike, ew hîvî ye ku wan efû bike. Ve kanallahu efuwen xefûra. Xwedayê Teala jî pir efûkar e û Xwedayê Teala pir dixefirîne, gunê wan efû dike. Ve men yuhacir fî sebîlillah yecid fil ardî muraqamen kesîren ve se'aten. Kî hîcret bike di riya Xwedê de, Kî hîcret bike di riya Xwedê de, ew ê bibîne di erdê de muragamen kesîren, muragamen kesîren û wesaeten. Ew ê pir poz firikandinekî ji teref neyara de bibîne û eynî zeman ew ê fireyikî, bolixikî ji rizqê xwe û ji erdê û ji mal û milk jî ew ê wî peyder bike. Yanî bira netirse! Netirse ez ji ser memleketê xwe harim ew ê neyarê wan dilê win bibe rehet bibe û ez harim ez ê perîşan bim carka de gerî fet li memleketê xwe bira wisa nebêje bira ku eger niyeta wî ji bûna Xwedê be ew ê kesînlikle Xweda hem pozfirkandinekî mezin bide neyarê wî eynî zeman ew ê rizqekî fire û erdekî diha xweştir û keystir bidê kê. Wemen yexruc mîn beytîhî. Ve men yexruc min beytî. A wextê ku vê ayetê nazil dibe Pêxember aleyhisselam dişîne ji Mislimanê Mekkê re divê bira vê ayetê di nava wan de bixwînin. Ev ê ku derneketine ji Mekkê nehatine bira vê ayetê ji wan re bixwînin. Wextê ku dixwînin sehabiyekî ew çaxê extiyar biye ji zaliyê xwe re dibêje law werin. Werin dibê min li mehfelekê kin min li Ser textekî kin û min deynin wellahî ku ciyê min cehem nebe ez naxwazim ez îşev jî di vê ewkê de bisim. Ez vê Mekkê bisim ez ê derê bi peyatî be ez bi tenê be jî ez herim Medînê. Wî derdixin qederêkî tê tê heta Ten'îmê li wê derê wefat dike. Heta ku wefat dike jî dibê destekî xwe dide ser destekî dibê ya Rebbî ev ya bey'eta bi te û bi Resûlê te re ye. A wextê wisa dibêje hinek sehabî dibêjin ev ya jî hatiye balî me de, ev ya jî Xwedayê Teala yanî wî efû kiriye û di gunê wî bihiriye, ev ya jî sehabiyê muhacir tê hesabê fedla ciya hîcretê jê re heye. A lê belê neyarê wî îja muşrik pê dikenin dibê ev ya meqsûda ku pê derkete nekişte wê meqsûda xwe jî û rihê wî rihê wî jê hate stendinê. Xwedayê Teala li ser vîya ji wê hat nazil bike ana pey em ê bixwînin. Ve men yexruc min beytî kî ji mala xwe derê muhacîren hîcret bike îlellahî ve resûlî bal Xweda û Resûlê Xweda va sume yudrikuhul mewtu û di pey de mirin bigihîje kê feqed weqe'e ecruhu elallah a indî mukafata wî dikeve alî Xwedê a elellahî ve kanallahu efuwen rehîmen xefûren rehîmen Xwedayê Teala ye ku meriv pir efû dike û eynî zeman ew e ku pir rehmê li meriv dike. We ew çû. We îza darabtum fil ardî yanî we îza safertum fil ardî wextê ku derên seferê li ser riyê erdê, derên yolculuxê, derên seferê feleyse aleykum cunahun en teqsuru mine selatî nîne gune li ser we ku li nimêja xwe bi qesrîtî bikin, bi kurtayî bikin. We în xîftum eger hûn bitirsin En yeftînekum ellezîne keferû. Kîngê jî hûn li meja qesrê dikin? În xîftum en yeftînekum ellezîne keferû. Eger ku hûn bitirsin ew ê ehlê kufrê we bin fitnê, yanê wê zirarekî bidin we, malê we, canê we, ew ê êrîşî we bikin, a ew çax hûn karin li mêja xwe bi qesrê tî bikin. Înnel kafirîne kanu lekum aduwen mubîna. Muheqeq evan gawirê hanê, evan ehlê kufrê ji we re neyarinê açix ve zahir netin. Ve îzâ kunte fîhim, eger ku tu di nava kafira de bî. Pardon, estagfirullah. Ve îzâ kunte fîhim, a îja ayet derbas bû. Îja kete behsa mumina. Ji pêxember re bî aleyhisselam, ku tu di nava mumina de bî. Ku tu di nava mumina de bî. Yanî tu wan bi hev re ne, tu wan bi hev re ne û fe eqemte lehumus-salate. Û tê li mêjê ji wan re bi cî bînî. Tê pêşiya wan li mêj bikî. A ev behsa li mêja. Li mêja xewfê dike. Yanî ku di na yanî ku Pêxember aleyhisselam û tevî sehabiya di herbê de bin dahî, di şer de bin, nikarin dev ji li mêjê berdin, Rebbê alemê îzna dev jê berdana li mêjê nade. A hema em çi dikin? Em di rehetiya xwe de jî li mêjê texsîratiyê dikin. Û feeqemte lehum selate tê ji wan re li mêjê bi cî bînî. A feltequm taîfetun min me'eke bira ji wan. Ewkê te komê te bila taîfekî were te re li mêş ke, grûbekî were te re li mêş ke. Weliyexuzû eslîhetehum, bila sîlehê xwe jî bigirin ba xwe. Feîza secedû, wextê çûn secdê, felyekunû min weraîkum, bila ewanê grûba dinê li pişt we nobeta we bigirin. Weterî taîfetun uxra, evana ew ê ew çaxê vana ruk'etkî bi îmam re bikin, îmam li piya bise, ruk'eta xwe dinê bi tenê bikin û ew ê rabin herin ba wan nobetçiya, ew ê ew jî bikevin nobetê. Evanê dinê ew ê werin îja bi îmam re vê ruk'eta xwe bikin û wê îmam li vê wan bise, ew ê rabin ruk'eta xwe din jî bikin û werin bigihîjin îmam. Weltedî taîfetun uxra, bira taîfa dinê were, lem yusellû, ku li mêj nekire, felyusellû me'eke, bira bi te re li mêj kir. Welye'xuzû hîzrehum, belê divê win tedbîra xwe bistînin, we eslîhetehum, û sîlehê xwe jî bigirin. Wedde çing çima? Çingî wedde lezîne keferû, Hez dikin êlê kufrê, lew texfilû an eslîhetîkum we emtî'etîkum, ku hûn xafil bimînin ji sîlehê xwe û ji ewkê xwe, eşyayê xwe, araç gerecê xwe, tiştê xwe, a mal malê xwe, a ew çaxê feyemîlûne eleykum meyleten wahîdeten, ew ê bi yek carekî ew ê êrîşî ser we bikin, a ew wisa dixwazin, lê belê bira hûn jî bê tedbîr û bê hazirlixî nîn bin. Wextê silahê we û erzaq û tiştê we tev li ber we be, wextê hicûm bikin jî hûn ê çawa bikin? Hûn ê qarşiyê wan bidin, hûn ê qarşîlixê bidin ji wan re, hûn ê li wan xin, zirarê pir nadin we. Wela cunahe aleykum în kane bikum ezen min matarin. Îja ayî ayrî. Ev yek şû A gune nîne li ser we în kane yanî ew ê sîlehê we li milê we bin, li milê we bin, milê we bin. Ê hema baran hat, hûn nexweş in, hûn ê hûn ê qet sîlehê xwe daneynin. Xwedayê Teala dibêje, Gune li ser we tune, eger eziyetekî çêbû ji we re ji baranê yan jî ji nexweşiyê, a gune tune ku hûn çi bikin, en ted'û eslîhetekum, hûn sîlehê xwe deynin, zirara wî tune. We xuzû hîzrekum, a belê tedbîra xwe bigirin a, înnellahe e'edde lilkafirîne ezaben muhîna, muheqeq Rebbê alemê muheyya kiriye, hazir kiriye ji bo ji kafira re ezabekî çi? Ezabekî ruswa ew ê bibe pê rezîl bibin. Yanê ku li vira hema êkî dem bîr Xwedayê Teala behsa tedbîra xwe bisînin qarşî kafira. Tedbîra xwe bisînin. Ya kafir ewqas jî ewqas jî dêmekî quweta wan pir e, misilman dikevin binê tirsa wan. Xwedayê Teala dibê na ez naxwazim zirar bigihîje we. Esil min ji kafira re ji xwe ezabekî cezayekî ku pê ruswa bibin hazir kiriye ema dîsa jî bira tedbîra we girtî be, ew derbas dibe. Feîza qedeytum es-selate, we li mêj hew qedan, fezkurullahe qiyamen we qu'uden we ala cunûbihim. Win zikirê Xwedê bikin, yanî win li mêj bikin, qiyamen li piya, wextê ku win û kafira bi şûra li hev xin, şûra li hev xin, win çawa bikin? Win zikirê Xwedê bikin, li mêj kin. We qu'uden, wextê win rûniştîne û win oqa davêjin kafira, win tîra berî wan din, dîsa li mêj kin. We ala cunûbikum, Wextê ku hûn ketibin birîndar bin, li ser kêlekê xwe ketibin, dîsa çawa bikin? Dîsa li mêj kin, li mêj kin, dev ji li mêjê bernedin. Feîza tme'inentum. A her qediya, hûn sakîn bûn, hûn seqirîn, serê we ji gêjahiya çû, a hûn mutmeîn bûn, a ew çaxê feeqîmus-selate, hûn li mêjê bi temamî bikin îja, ne bi qesdîtî bikin. Inne selate, muheqeq li mêj, kanet alel-mu'minîne kitaben mewqûta. Dibe li ser mu'mina ferzekî ku dem bi dem e, yanî weqt bi weqt e ku mesela ana em pênc weqt li mêj dikin ya a li mêj Xwedayê Teala ji vê muweqete derxistiye yanî nîvro, esr, mexrib, îşa, sibeh. Wela tehînû fî ibtîxail qewmî Win sist nebin, gewşek nebin di çi de? Di şerkirina bi bi neyarê xwe re, bi kafira re, di telebkirina, di teleba herba bi kafira re win sist nebin. În tekûnû te'lemûne Eger ku win birîndarî olarak elem û êş di canê we de hebe, feinnehum ye'lemûne kema te'lemûne Win çawa êş û elem di canê we de heye, di ê wan de jî heye, ew jî êş û elem bi wan re heye. Yanî qey Evê we can e ê wan balî can e. Qey evê we xwîn ji we diçe av ji wan diçe? Na, êş û elem bi we re hebe, bi wan re jî heye. A hema loma ji ber wî divê sist nebin. Û bî de wetercûne minallahî ma la yercûne. Win umîda ji Xwedê dikin ku Xwedê di qarşilixa wî de cennetê bide we û we efû bike, ji we razî bibe û ê wan tişkî wisa ji te ne. Dêmek ê we ji ê wan ustuntir e, gere win sist nebin, win ji wan bilindtir in. Ve kanallahu elîmen hekîma, Xwedayê her zana û Xwedayê ku her tiştî di cî wî de datîne hekîm e. Înna enzelna îleykel kitabe bilheqqî, Muheqeq me nazil kiriye vê Quranê bi bal te va ya Muhammed me daxistiye, me hinartiye, bi heqiyê me nazil kiriye. Çima jî lîtehkume beynen nasî, ji bo ku tu hukum bikî di navbeyna însana de, ne li gorî kêfa însana ya li gorî hewa te, belkî bi çi tu hukum bikî jî bîma bi wê wehya ku erakallahu Xuda nîşanî te daye. A tu wî hukum bikî navbeyna wan de. Wela tekun lil xaînîne xesîma, tu ji bo însanê xaîn ku mesela bi nefsa xwe re zulmê dikin, bi însanan re zulmê dikin, tu nebe xesîm, tu wî mudafee neke, tu terefdariya wî neke, nebe piştvan jê re. Belê.